Her çax û demê we xweş bin guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM em careke din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe xeleka me yê îro jî gotina me dibêje, Her mirovek hurmeta wî di destê wî de ye. Niha jî em li bazara bajarên Dirbêsiyê ne, em ê ji gelê xwe bipirsin gelo bê ka çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ser çava ahla sale. Tu çawa yî? Sax be elhamdulillah vera sax hûn çawa ne? Wala tu sax te wilo li fehîl serê xwe gerandî xuyayî dinya gelkî sar. Wala bûz tê ez ji gund têm Seyranê, gundê Seyranê. Wey ser çava em karin te nas bikim ra. Ez Ehmed im layê Îbrahîmê Ehmo ê Şêxî Seyranê. Wey ser çava birayê Ehmed. Tu çawa yî rewşa we çilo yî baş? Xwedê elhamdulillah qede baş. Birayê Ehmed gotinek me pêşiya heye. Dibê her mirovek hurmeta wî di destî wî de ye. Belê rast. Ev çi mana wê ye? Mana wê yanî her yek wê qedir bid bid xwe qedir qedirê mala xwe yanî yek bê cem te malê tu qedir bidê ev îhtîrama xwe destî wî de yî û tu bidî cî hevalê xwe qedir ev e manayê ev. Yanî her yek qedirî destî de ye. Eh qedir destî de yî. Belê. Belê qedir destê mere de yî yanî tu bê cem min ez qedirê te negirim te her bê te wele te tê wê ce simeta min jî xerab Ser qedirê, qedirê tu bê cem min ez terhebê bi te bikim û ez ez bêm rûnê cem min çayê vexwe firavînê mere ev qedirê malê me mala me rê mere qedirê mala xwe digirê. Belê rast e. Gelekî spas saet xweş. Çava ahla sahla. Merheba. Merheba ser çava ehla û sehla. Tu çawa yî? Sax bi Xwedê ji te razî be. Çi halê te yê Hec Amir? Hemdulillah hemd û şikr ji Xwedê re dikin. Xwedê bike înşallah. Hec Amir ji xwe niha gotinek me pêşiya heye. Bav û kalê me gotine. Dibêjin her mirovek hurmeta wî di destê wî de ye. Ev çi mana vê gotinê ye? Her mirovek di hurmeta wî destê te wî li veya tê ême bi dibê wek însan yanî Îhtîrama xwe digire û hurmetê wetanê xwe ew a bajarê xwe bi destê wî diçim. A ewilî ê esasî wek dibên ereb dibên lîsanek hîsanek. Insintu sanek û felentu hanek. Yanî ana du deqa dikar ev şûka hanê giş bi dijminê xwe û bi nîv deqa dikare wan giş hevalê xwe. Wey saxiya te gelekî spas ser van gotinê te yî xweş û geş. Hûn xweş in înşallah Xwedê quwet bide we û bajarê me bike wek ser kêfa em dixwazin û ev şer û tehda giştî ser me rabe bi izna Xwedê. Em destekî bibin înşallah mihebet têxine meyna me û quwet û ev em tiştê ji Xwedê xwe dixwazin û Xwedê jî quwet dide ênsir el mezlûm yinsiru el zalim înşallah. Saet xweş Seyda. Ser her du çav. Merheba. Ehlen û sehlen. Ya bo çawa yî? Baş elhamdulillah sax be. Em karin te nas bikin? Hemîd ê Hisên ji Heram Reş. Wey ser çava. Çawa yî rewşa te çilo yî baş? Rebî sax bi rebî. Ya bo gotinek me pêşiya heye. Dibêje her mirovek hurmeta wî di destî wî de ye. Ev çi mana vê gotinê? Tamam. Însan wexta qîmetê xwe bigire ew ê ebad jî qîmetî bigire. Wexta ew qîmetê xwe negire ebad jî nagire. Ev li gor raya me ev. Yanî her yek qîmetî destî. Qîmet destî wî de ye. Destî wî de ye taban. Belê. Gelekî spas saet xweş. Sax be ser çavê min. Guhdarê me li vê derê jî em gera xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje her mirovek hurmeta wî di destê wî de ye. Ji xwe gotin zelal e û xuya ye jî her insanek qedrî wî di destê wî de ye. Ew wî qedrî ji xwe re çêdike. Îro rog kesek rêzgirtinê him jî qedr ji te re digirin sebeba wê tu yî bi derecayekê Tu yî ji ber ku te îhtîrama xwe ferd kiriye li ser xelkê ku rêzgirtinekê ji bona te bigirin. Guhdarê me ev bû gotina îro em pê daketibûn. Li benda me bin hetanî xelekekî din him jî gotinekî din. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.